Mihemed Îsmaîl endezyarê çandiniyê ji Kobanê li gel min e. Kek Mihemed dema te xweş bê behsa metirsî û xetera li ser çandiniyê dikin. Ez nizanim yanî niha rewş çi ye, mûsim wê îsal çawa be? Serçavan kek dilbixwîn dema te jî baş bê. Walla îsal wa dîna raporta xwe re ji got yanî ino yanî pir mehle baran heta niha teqrîben tikê bê neketiye. Sal çûbû va çaxana 450 mîlî baran ketibû. Îsal heta niha belkî 45 mîlî derbas nekiriye. Û gişkî ne mesela em bên di carekê de bariya, tim hindik hindik dibariya. Wextê hindik dibare jî feyde jê tune yanî rokê bir yan pê wê re xubak tê ya tiştek tê zat feyde jê nabîne. Texmîna te rewş çawa be? Yanî mesela cotkar çi bikin? Tiştê ku li bendê bûn îhtîmaleke mezin e bi dest xwe ve neynin. Mûsim xerab be. Walla bi nisbê ê bejî re tê bê teqrîben yanî destê xwe jê şiştine yanî genim û ce kemûn û colik û nîsk û nok û tiştê wanî jî yani tê bê serî pênce şêst yanî divê emelê wan hebe ku baranek bi vê dên hebin emelê wan hebe. Vedigere ser avî. Yani avî hinekî emel dike. Taban salê ku baran nabarin heta avî em bên bi rengekî baş nabe. Tamam. Yani gerek cotkar mesela êxê avî qîmetê zanibin, avdanê wê hinekî rêveberî bi wan re yardim kê. Îsal mesela bên bi derî ku çar pênc caran mazot didan gerek careke zêde bikin ji wan re mesela pênc şeş caran kin. Qasê ji bira vekî germ çêbibe ye. Her ku germ çêbibe kê pêwîstî bi avê zêdetir bibe. Yanî meselen heta kengî baran were ji bo çandiniya bejî baş e? Walla teqrîben yê bê hema qediya ye. Aha fêde nemaye. Bejî na zehmet e. Belkî êdo çi bê meselen em vê derê zimanî nav hev de divê êdo xelk ji xwe re deman bide. Bide xwediyê pez mesele. Aha biçêrîn. Belkî eqel aha tamam eqel jî mesrûfê xwe de. Emelê wan niha bê vaye bi rastî. Kek kek Mihemed yanî edî mirov nikare bêje çiwalek genim yan jî ceh ew qas çiwal tîne yanî edî nema ew tişta. Wallahi sal zehmet e yani pir zehmet e. Goreyê Kobanê mesela em were ser Kobanê yani hinekî xerbî Kobanê bi 7-8 kîlometre Îhtîmalek heye ku du baran sê baran din bikevin fotos werin şixulandin ji be jiyan re. Ji bêlî wê jî ez teweqa nakim. Tenê ji bo genim û ceh ev nehatina baranê ziyan e yan jî ji bo çandiniya din? Ji bo her tiştî ziyan e. Mesela îro ji bo daran dîsa ziyan e, ji bo her darê mesela ji bo kemûnê, ji bo nîskan, ji bo nokan. Yanî tu zanî bandora xwe li her tiştî heye. Yani xwedî daran bû heta niha sê çar av dane darê xwe mesela. Wek gişkî delîne mesela mesref li ser wan zêde be, teklîfe li ser wan zêde bibe. Bîrên miçiqî hene kek Mihemed li Kobanê mesela? Wala niha yani adeten belkî tu zanî mehê heftan heştan digot Temmûz û avê da mesela bîr dimiçiqin. Niha hinek kes hene mesela dibê bîrê me îdanî qut dikin mesela wê du saeta sê saeta dişixulin wê re qut dikin. Li salê çûnî salê berê qut nedikirin. Li wextê ku niha qut dikin li muqabilkê havînê çilo be. Wê demê yanî avî jî êdî mirov dikare bêje xêreke mezin tê de tune. Avî derê ne din derê ku avê xwe zêde heye kê avdane zêde bibine. Tamam heta ku wa mesela bi wan re baranê yardim dike. Tu zanî mesela belkî pirek caran avê mehê sisiyan hûnê dest avê yekê dikirin. Ênha xelk pêwîstî avê siyan belkî avê çaran tê dest bidin. De mirov nizane çi bêje av e baran e nayê ne dest me de be yani ne dest me de ye eger dest me de be em ê 24 saetan baranê bibarînin. Rast e. Gelekî spas endezyarê çandiniyê Mihemed Îsmaîl ji Kobanê.